Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Gelê Musulmana em niha li Bismil li camiya Hezretî Yûsuf in. Me li mêja Mexrebê kir, hinek sofiyê me çûne malê û du sofiyê me li camiyê mane û ez û Mela Maşûq jî ema li cem wan a. Ka êdî em ê pirsina ji va sofiyê xwe kin ka di derheqê camiyê de çi dibêjin, gerek sofî a çawa bin. Em ê pirsina ji wa kin ew jê cewab din. Niha li qarşê min Xalê Hacî Mihemed yê Zengilo Xwedê jê razî bê ew li qarşê min a û Hacî Elî jî yê Qirdîlekî li kêleka min a dibê ku ez di vîdeoyê de xuya bikim telefona te yê peqê hingî nûr ser wecihê wî ya. Êdî dibê bila ez xuya nekim. Xalê Hacî Mihemed merheba ji te re. Merheba ser çavê min Seyda min. Ka çawa yî tî baş î? Elhamdulillah çok şikir saxa we dixwazin Xwedê kêmasiya alma nede. Amîn ya me tev da. Xalê Hacî vêga wextê got ji malê berê xwe dê camiyê. Yanî wilo çi eşq bi te re çê dibê, wilo dilê te rehet dibê wextê tê camiyê, keyfa te tê. Belê gava meriv ji malê dertê, Bismillahirrahmanirrahim mer dibêje, mer dibê Ya Allah û Ya Fetah û Ya Rezaq û Ya Mu'în. Meriv berê xwe de camiyê merivê xizmetkî hebe, meriv bike der û dorê camiyê bide hevdu. Camekî bê hewşa wê, ewkê wê tev paqij be. Yanî tişkî li gorî quweta xwe meriv xizmetkî camiyê bike. Belê yanî yanî camî ne got sadece gerek mala guhdarê wê bê. Yanî yê got têne camiyê tu dibê gerek sofî jî camiyê guhdarê wê bin, wê paqij bikin, temîz bikin çimku mala Xwedê ya. Camî mala Xwedê ye a her kesî ji me ye. Kî pê re bigihîje kî were, tiştê ku jê bê gere temîzlika camiyê derê dorê camiyê meriv bide hevdû paqij bike ê çi kêmasiyê wê hebe me rast bike. Belê. Û ya ya di dua mesela wextê ku miho hate camiyê tê pêxember aleyhîsselam dibêje, Dibe însanekî ku ji malê berê xwe didê camiyê, destnimêj digirê berê xwe didê camiyê ji bo Xwedê diçê, her qevza tavê jê xêrek jê re tê yaskirin, gunehekê wî efû dibê, dereceke wî bilind dibê, li mêja xwe bi cemaet kir xêra wî 27 ya û heta li hêviya li mêjê weke ku li mêj dikê, piştî ku li mêj kir jî heta ku li cihê xwe bê. Xwedê Teala melayketina gorevlendirmîş dikin, ew melayket Jê re dua dikin. Êdî mesela ev sofî wextê ku hatine camiyê û mala jî piştî ku li mêja xwe kirin gerek ji xelkê neştexilin newlo yanî sebê û xeberdanê pûçik wa nebêjin. Na gere meriv xeberdana zêde neke feqe meriv dikare ji îmam sorîkî tişkî dînî bipirse çiqa meriv zana be bê gotinê meriv Bêtir bîlgiya ber cê çê dibe. Belê ê Xwedê ji te razî bê rehme li dê û bavê te. Bê pirs nabe gere meriv daîm ji xwe re sewabekî tişkî ji ehlê aliyê dînî ve meriv ji xwe bipirse zanibe. Xebera meriv jê hebe. Belê yanî tu dibê sofiyê camiyê gerek dewamlî pirseya pirsa dînê xwe ji mala bikin ji bona ku bielimin. Ji bona meriv bielime çiqa meriv bêya zana be zanebûn sona zanebûnê tune çiqa meriv bipirse ewqa baş e. A. Yanî ev wextê ku miho were camiyê û miho tiştekî nizanibê ew kêmayî ye tu wilo hesêb dikê. Belê. Meriv nizanibe kêmasî ye çima ku meriv nepirsiye. Belê. Meriv nepirse kêmasî ye meriv bipirse zanebûn e. Di baş e de Xwedê xêra te jê binivîsê. Xwedê ji te razî be. Û camî gerek ne ku yextiyar tenê werine camiyê gerek genc jî werin, zarok jî werin. Camî ji xwe gere zarok werin îlk ewil. Meriv zaroka bielmîne û genc jî werin, orteya jî werin. Er sohn yextiyar çimkî yextiyar ê wan êdî rohan ber ava ye. Tu dibê ha Çi mecbûrî êdî ew tên. Tu dibê ha ku herin. E. Feqet heqê zaroka û genca evana ye werin. Meriv ra dînê xwe nas bike, meriv zanibe camî û tiştê dînî her tişt meriv zanibe. Ne mimkin e ku meriv her tişt zanibe. Çiqa meriv bipirse ew qasa bîlgiya meriv jê çêdibe. De baş e de Xwedê xêratê jê binivîsê. A mesela aha va Sofiyê me li vê derê ne mela jî û Sofî jî va Quranê xwe danîne ber xwe, Quranê xwe dixwînin. Em ê hema wa jî bila ew jî xuya bikin nûrha we cihê wa ser Quranê de wê jî meyzên. Xalê Hacî Elî lingê wî tê şehê lingê xwe dirêj kiriye ne goyanî di ber Quranê de ling dirêj dike. Lingê wî tê şehê ew mazereta wî heye. Ava Seydayê Mela Maşuq jî wî jî Qur'ana xwe daniye ser kaba xwe, kelamê Xwedê dixwênê. Yanî gerek di camiya de miho zikrê Xweda bike û gerek miho waaz û nesîheta bike, şîretê qenc li hevdû bike û miho kelamê Xwedê bixwênê. Hûn tevek bimêne di xêr û xweşiyê de. Cimleten.